دو هفته درباز بوون لسرڤکردنا دەرگەهên قوتابخانە تایبەت پۆلên ئێکê تا 11 eldîf raportên destpêkiyên Kolejna Perwerdê li Parlemanê Kurdistanê amaje pêkiriye, parêzgeha Dihokê hemî rênma û rêkarên tund girtîne ber û ya serkeftî bûye li ser astê Herêma Kurdistanê di xweparastinê de. Kombûna lijna balaya Koronayê li Herêma Kurdistanê ew bû Wezareta Perwerdê biryar da ku dergehên amadeya li destpêkê bêhne vekirin ji ber Hindê ku bû tinê ku polên 12 dewama fermît nava pola da bikin. Li 16 êk polên 12 dest bi dewama xwe kir bû mavê 16 roja berdewamî wekû bêjin pêhatedan ta ku dubare careka dî lijna balaya Koronayê helsengandina wan 16 roja kirî. Şilayê me va ku rêveberiya giştî perwerde parêzgeha Dihokê li Sinûrê her deh perwerdeyên qeza dîf ew rênkarên yên hatî wekû bêjin girtîne ber ji bo parastina mamosta û qutabiyên me nava قۆتابخانێن me yan nava amadeyên me da li Sinûrê hemî perwerda dîvçûneka baş hate kirin hem şilayê me ve ku rêveberiya giştî û hem şilayê perwerdeyên qeza û hem yekeyên serpereştiyarî li hemî perwerdeyên qeza û hem tîmên saxlemiyê dîv biryara ya Wezareta Perwerdê amaje bi kombûna lijna balaya berhingarbûna Koronayê li Herêma Kurdistanê li heftî du dergehê qutabxana ji polê êk da ku 11 dergehê wan jî hate vekirin bawe ew jî nava pola da bixwînin. Lê ew jî her dîsa girêdayî bû wekû bêjin xweparêziyê rêkarên yên tund bêhne wekû bêjin kar pê bihête kirin û dîvçûn bihête kirin ji bo hindê ku rênmayên tenduristî bi diristî bêhne cebecê kirin û şilayê me ve ku rêveberiya giştî berdewam dîvçûna qutabxanatên seredana qutabxanatên Rêveberiya giştiyê perwerdê li parêzgeha Dihokê diyar kir jî ku li ser astê parêzgeha Dihokê û perwerdeyên qeza li jinên berhengarbûnê hatîne pêkînan û berdewam dîvçûna qutabxana dihête kirin. Li ser astê parêzgeha Dihokê jî spasî ve dibêjim bo cenabê parêzgarê Dihokê jî wekû lijneyek hatiye pêkînan navbera kargeriya parêzgeha Dihokê û herwesar rêveberiya giştî û rêveberiya giştiya saxlemiyê û wekû tîmekê van her sê layena bi seroketiya cenabê cêgirê parêzgarê Dihokê berdewam seredana qutabxanetên qonaxê bineretî û qonaxê amadeyî ji bo hindê ku rewşa rêveçûn û ya devamê brengehê giştî û cebecekirina rênmayên tenduristî bibînin her qutabxanekê. Her wisa li ser astê hemî perwerdeyên qeza spasî ve dibêjim bo kertê saxlemiyê li Sinûrê parêzgeha Dihokê hemahengiyeka baş gel qaymakamên berêzê li qezayên Dihokê ku berdewam dîvçûna rewşa ya çûnetiya rêveçûna xandinê û cebecekirina rênmayên tenduristî dikin. Umar Alî Taha rêveberê giştiyê perwerdê li parêzgeha Dihokê diyar kir jî ku dîf rênma forum hatîne balavekirin li ser semyanên qutabîyan û her semyanekê azad e zarokê xwe fireketa qutabxanê yan ne. Wekû formek çi bo polên 12 çi bo polên êk ta ku 11 formek hatiye berhevkirin û hatiye dabeşkirin û li ser perwerdeyên qeza bawey her deybabekî her semyanê qutabiyekî bivêt ku qutabiyê wan yan kurê wan kiça wan nava polê da nexwînî wekû xandina elektronî xandinê xwe berdewamiyê bidetê mawek hate destnîşankirin ji bo hindê ku ev forme bihête pirkirin û lê ezmûnê têtûyî qutabî tiviya berheviya wî nava mala xwe de bi rêka xandina elektronî yê berhev bît bo hindê bu ezmûnê wî çi ezmûnên ser 20 nimra bin çi ezmûnên ser 8 nimra bin evan ezmûna dît nava polê da gel qutabiyê dî encam dem tinê dê bo rojît ezmûna ête nava qutabxanê ev forme jî dubare careka dî direjeyî pêdan pê hatiye kirin ta ku heta êkî heyvasî jî dêya berdewam bît her qutabiyê bivêt yan deybavê wan nevêt zarokê wan yan kurê wan kiça wan nava qutabxanê da bixwînît ji ber matirsiya koronayê yan eger bibînin ku matirsiya nevêt firêkene nava qutabxanê heta êkî jî delî vê heye hey ku biçin ew ê formên kargeriya qutabxanê pir bikin û wekû xandina elektronî ew qutabî berdewamiyê bidene xandina xwe. Gel dixwaza saxî û selametiyê û parastina qutabiyê û mamostayê me xweştivî ya destxweşiyê li hemî mamosta dikeyin destxweşiyê li kargeriyê qutabxana dikeyin destxweşiyê li rêveberên perwerdeyên qeza dikeyin ji bo karê wan yê berdewam
سپاس بۆ هەمی لایەکی هاریکارش بۆ هەندێک کۆ قوتابی و مامۆستایت مە ئەتپاراستی بن و پرۆسا پەروەردەی بەردەوامی پێبێتە دان ڕەنگێکی باش و ساڵە خواندنێ سەلامەتی سەرمەدا دەرباز ببیت. سالار دوسکی خانی نیوز دهۆک.